Belê temaşevanê ca di dema kêmtirî mehekê da Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî sêyem seredana xwe ya gupîtkiya dîplomasî encam dide. Beşdariya wî li 16 meha derbasbûyî li Korbendê Aboriyê Davos ku meztirîn bêguman platformê aboriyê li ser astî cîhanê. Di heman dem de li 12 vê mehê dema çûya Dubeyê bû beşdarîkirinê li gupîtka hikûmetên cîhanê de bi beşdariya sedan serok dewletan. Di heman dem de beşdariya wî anku çûna wî bo Parîs bû li ser daxwaza fermî ya Emmanuel Macron serokê Fransa li Koçka Elîzê. Koçka Elîzê bandoriya xwe heye. Fransa yekê welatên bi bandor e ser astê cîhanê û li vê deverê jî bêguman Fransa bû nexşeya siyaseta vê deverê sed û tiştek salan beriya niha guhertin bi ser dihanî. Helbet di dîroka gelê me de kêm serkirde hene mîna Mesrûr Barzanî ku di demekê destnîşankirî de ewqas seredanên bi bandor li vî serê cîhanê bo wî serê cîhanê encam dide û di heman dem de digel mezine berpirsên cîhanê li hemû kişweran taybetî welatên xwedî bandor xwedankar dicive. Em ê pêtir behsa vê pirsê bikin birêz Şukrî Berwarî Serokê Federasyona Komalên Kurd li Fransa li Parîs gel me ye. Kak Şukrî dema te baş be. Êdî tu zanî jî tu li Fransayê bandoriya Fransa wek ku yekê ji damezrênerên Yeketiya Ewropa, endamê her tim yê Civata Ewlekariyê, endamê bi bandorê NATO, G20, G7, Rêkxirawa Bazirganiya Cîhanî, dabeşkerê bêguman nexşeyê siyasî ya vê deverê li Sykes Picot û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Koçka Elîzê wê digel Emmanuel Macron bicive di vê tewqîtê de ku guhartinên deverê tu zanî çawa ye, tu çawa dinirxînî? Dar berî 15 rojeka belê wekî hîn agahdar berî du heftiya seredaneka. Fermî digel Serok Macron û layenê diyên hikûmeta Fransî hatine kirinê. Ew jî ji bo vejandin û pêşvebirina peywendiyek duqolî di navbera her du welatan de û dîsan vejandina hindek girêbestên û lêktêgehiştinê stratejî ew ê di navbera Iraq û Fransa de hatibûne îmzakirin berî nûke. Welê ji ber rewşa Asayîşa têkçûya Iraqê û deverê ev wajokirina mabûn helawîstî gîro kirin. Ji ber vê yekê ev rûke bi taybet peywendiyê duqolî, peywendiyê aborî bêjîn harîkariyê pêşesazî harîkarin biwarê kertê wize û gaza Iraqê ku Fransa hez diketin bi Belê. Prosesa bêjîn vejandina jêrxana Iraqê biketin. Lewra piştî şikandina DAIŞ Ezmûn pîçekê berfirehtir lê hatin û ku ev rûke Fransa bêguman xwazyar e bi rengekî yanî cidî pişik. Belê kak Şukrî nizanim cem te hêlên peywendiyê gelekî baş nîne. Bi her halê dî tu zanî jî beriya çendekê Sudanî Serekwezîrên Iraqê jî li Parîs bû. Digel Fransayê li hev hatineke stratejîk bayê çend milyar dolaran vajo kir. Îro jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî korbenda gupîtkiya hikûmetan li Dubey seredana Parîs dike vê êvarê digel Macron dicive. Van her du civînan de di vê tewqîtê de gelo bo berjewendiya deverê tu çi dibînî? Belê, wekî me gotî piştî rûxandina DAIŞ delî ve ezmûn berfirehtir lê hatin ku ev rûke hikûmeta Fransî û gelek welatên Ewropa hez kin pişikdariyek prosesa avadankirina jêrxana Iraqê bikin. Di berjewendiya her du layanan de ye. Iraq jî bi rastî çendeha sal e li jêr şer û kuştin û û cenga dijî terorê bi rastî barê aboriyê Iraqê gelek aloz bûbû. Ev rûke behsê girêbestên ser astê wize, gaz, behsê girêbestên leşkerî, çekên giran têne kirinê. Fransa bi hukmê tecrûbe. Kurdistanê. Ez bawer dikim Fransa hez diketin girêbestên stratejî gel Iraqê girêdetin. Welê bi hez û bêjîn bi rawêj û rezamendiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bît. Çimkî bi rastî pê. Belê. Herêma Kurdistanê herêmeke geleka balkêş bixwe. Belê, Kak Şikrî, min dixwest em pitir gotûbêja xwe berfirehtir lê bikin, lê diyar e hêla peywendiyê gelekî baş nîne, dengê te zû zû tête qurtkirin. Di derfeteke din de em ê pitir behsa vê pirsê bikin. Ev pirseke giring e. Birêz Şikrî Berwarî, Serokê Federasyona Komalên Kurdî li Fransa. Rojeke xweş.